Slav hevanno weşanameya duyem îro dest pê dike ji ber meseleyekî teknîkî biborin em qasî pêş deqe jîna 9 deqe em derên ketine em lê borina xwe dixwazin meseleya teknîkî hel bû deng jî temam e her tişt tekûz e em aniha dest pê dikin hevalê me Ronî Roha bi me re ye îro em ê behsa Rojava li Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyê her wiha çûyîna heyeta Rojavayê Kurdistanê ya Amerîkayê em behs bikin û gelek meseleyê din hene sê ton û nîv nûçe ji we re amade kiriye em ê van nûçeya ji we re pêşkêş bikin û paşê jî em li ser şîrovê bikin. Ronî Reha merheba bi xêr hatî. Merhaba serçavê min êvar baş te û ji hevalên me gudarî dikin. Gelek spas ev demekî dirêj tu tevlî nebûyî bû 3 hefte me bi hev re bername çê nekiriye millet li bêriya te kiriye. Millet pir dipirse dibe Ronî Reha li ku derê ye. Çünkü kêfa xelkê ji şîroveyê te re tê Ronî gerek tu xwe wisa dûr nexî ji meseleyan. Heyran li welatê me şer dimeşe Kurd şerekî dibê çi hebûn û tunebûnê dijî lewra hinekî mirov xemgîn e dişopîne û sadike rastî em jînkî neçar in. Hevanno dengê me her duê jî baş e dengê me her duê jî tê we temam e. Eger hûn bêjin temam em hema dest pê dikin ji ber ku pir jî wexta me tune pir jî nûçe hene di dorê da û ez naxwazim em wextê wan de bikin. Beriya saetekî Remezan Kerîm tevlî bû di derbarê pêvajoya li Tirkiyeyê agahiyên pir muhîm dan ez dibêjim qey giring bûn. Baş e hevalên ku mereq bikin pêvajoya li İmraliyê dikarin vîdeoya me ya beriya saetekî temaşe bikin ew pişra. Lê aniha em behsa meseleyên Rojavayê Kurdistanê dikin lê dibe em bizanibin ku hevalê Ronî heyeta li İmraliyê wê hevdîtina xwe ya duyemîn pêk bîne heyeta İmraliya Dem Partiyê ji bo karibe cara duyemîn hevdîtinê bi Abdullah Öcalan re pêk bîne serî li Wezareta Edaletê ya Tirk de ye lê hê bersiv tune ye dema ku bersiv were tarîx kifş bibe ji xwe ew ê bikeve rojevê te got erê tu dixwazî xwe îfade bikî ser vê pêvajoyê pir nedirêj ew wisa kin kin biçin çünkü meseleyê din li rojevê de ne çawa bixwazî Yani pêvajoyê bi dibê çi Slava Baxçelî dest pê kir yanî bawê xuya ye û hetanî niha jî didome û berî destpêkê dibê çi parlamenterê Demê Ömer Öcalan Biraziyê bi Rêz Öcalan çû İmraliyê li wê derê Öcalan ziyaret kir. û pêra jî ev heyeta Demê jî çi qas tabîkî ev jî hinkî nîqaş ser henin gelo Demê hilbijart an dewletê ev qebûl kir an Öcalan ev Rêz Öcalan ev kesana xwe welhasil ev jî ne pir dibê çi noxtaka girîng e. Nokta girîng wê çi dimeşe rastî em nizanin yanî em hemî lê gudarin lêbelê gelê Kurd ji rêberê gelê Kurd bi Rêz Öcalan bawer e ev 25 sale dîl hatiye girtin lêbelê serî nedaye netewandiye û li ber xwe dide yanî heman derê çawa li Rojavayê Kurdistanê li Sirînê li çayên Kurdistanê berxwedanek dimeşe her wisa jî em zane 25 sale berxwedanekeke Yeman li İmraliyê jî tê meşandin lewra em bihêvînin mesele hêvî neke hêvî dibe çi barişek dibêjin ya barış yani azadî aştiyakek were Tirkiye an ew ne pirsgirêka min e ez ê weke Kurd mesele heqê Kurd heqekî em xalan netewekî dikin netew pirsgirêka Kurd ne demokrasiya Tirkiyeyê an aşîtiya bi Tirkiye re çêbibe mesele em çawa kane vî mafê xwe gelê xwe ji vê fermanê biparêzin û ev tiştê 40 sale 20 sale an jî sevê herî dawiyê 100 sale em şer dikin hinekî bi destê me ketiye bi taybet Rojavayê Kurdistanê em çawa biparêzin mesele hinekî kêm zêde ev in. Dayika Ethem Barzanî wefat kir hevanno ez vîya hema bigirim bila dengê me zêde tev li hev nebe baş e. Ethem Barzanî keseyetiyekî giring e li Başûrê Kurdistanê diya wî wefat kir problem çi ye herema ku diya wî li wefat kiriye dibin kontrola pedekê de ye hûn zanin çûyîna Ethem Barzanî ya herema pedekê vêgavê qedexe ye di derbarê wî de biryara girtinê heye nikare biçe hewlêrê nikare biçe heremên cuda bawer dikim gundê ku diya wî lê wefat kiriye nikare biçe wê derê jî li ser wî biryara girtinê heye niha parastina wî jî jaliyê yenekê ve têk kirin
ekiba bafıl talabani ijar ji pedekê xwestiye ku rê bide wî biçeqe nebe tevlî ew bibe yani merasima definkirina diya xwe bibe diya wî hê ana hê jî defin nekirine pedekê gotiye were ama bi şertê ku tu tenê werî eger tu tenê werî tu dikarî werî ama divê tu parazvanê xwe yan jî mirovên yenekê bi xwe re neyînî îjî ew jî dibêje vaya dibe ku xefikek be pêşiya min dibe ku komplo be ez biçim wê derê dikarim werim girtin jî ez werim girtin êdî qanûn jî derbas nabin yani tirsekî wî heye ji ber vê bang li her kesî dike ku bikaribe qed nebe bi parazvanê xwe re biçe wê derê îjar kecekê ji ber wefata dayîka siyasetmedarê Kurd Ethem Barzanî Xeyriye Abdurrezzaq navê wê peyameke serxweşiyê şandiye ev jî bi vî awa ye niha nûçeyekê din ku em bikarin ser şîrovê bikin balafirên dewleta Tirkiye sirrîn û depoyên genim her wiha çavkaniyên avê bombe kirin li gorî agahiyên ku Anhay ji herêmê dane balafirên şeriyên dewleta Tirkiye bajarê Sirînê depoyên genim yên Sirînê yên li bajarê Kobanê bombebaran kirin derdora bendava Tişinê hat bombekirin îro pir bi dijwarî artêşa Tirk bi tevê çeteyên xwe derdora bendava Tişinê ji xwe ev 45 rojin bombe dike wekî din Tirbespiyê jî depoyekî avê hate bombekirin bi çekên giran gundekî Zirganê jî hate topbaran kirin îro pir bombebaran çêbûn ez bawer dikim her ku roj pêş dikeve roja dawî ye Donald Trump tê ser desthilatdariyê ji Ewropê ve dewleta Tirkiye ve cesaret bike êriş bike yan ne nizanim ama li kantona Cizrê bajarê Zirganê jî hatiye bombekirin gundên derdora wê derê bilançoya 24 saatên dawî heye 29 çete hatin kuştin di berxwedana şervanê Qesedê ya li dijî êrişên artêşa Tirk de van rojên dawî 24 saatên dawî de 29 çete hatin kuştin 15 çete birîndar bûn her wiha depoyekê çekan jî hate teqandin hejmareke tank û erebeyên zirxî jî hatin îma kirin berxwedana li Tişrînê Ronî Reha ez dişibînim berxwedana li Kobanê ku tu bixwe jî li wê derê bûyî berxwedana Kobanê berxwedana yekem awisa xuyangî bû di qada navnetewî de deng veda ya yekem û ev cara duyem berxwedanekî ew qasa mezin tê kirin li bendava Tişrînê dewleta Tirkiye çima dixwaze wê derê bi dest bixe ew yeksûk ew jina ew canika ez behsa Kobanê dikim karasekî wisa li bedena wê hatiye birîn di hevîrê wê da di heyvanê wê da berxwedan heye yani qedera wê 2014 da dibe çi qederek hem ji xwe ra hem ji gelê xwe ra ji netewê xwe ra ji axa Kurdistanê ra nifisand ew di heyvanê wê da di meya wê da di hevîrê wê da berxwedan heye niha şerê li derdorên Qereqozaxê û li bendava Sirînê û li bendava Tişrînê û li herêma Sirînê diqewime ew şer heman demê ew jî wek şerê Kobanê şerekî gelek xurte û li wê derê dewleta Tirk yani bi hemîn hêzê xwe hew kincên leşkeran de giş dike êrişeke mezin tîne li ser hinek şervanên Kurd canik û camerên Kurd yê ku li wê derê li ber xwe dide lêbelê ev jî hinekî weke dema mirov tedî santral çi dilîze hamlên dawiyê dike zarên dawiyê davêjin ya ew jî zarên dawiyê tên avîtin li vê derê gelê Kurd çi xwast li ber xwe bide kê çi bi destê xwe xwast kê çi xwasî çikanî bû biparasta ez bawer dikim ji ber ke qedera Sûriyê kêm zêde hetanî ji bo herî 10 salên dawiyê 20 salên dawiyê tê nifisandin bi hawakî tê nifisandin lewra kê çi bi destê xwest pir girîng e li vê derê şerekî rûmetê gelê Kurd li ber xwe şerekî rûmetê tê meşandin lê ez dixwazim hem Berzanî ez digotina wela bikim min got belkî tu hîn daqiyaniya kecekê bide û lewra min xwest ez vê de şirovakê bikim ev mesela malbata Berzanî û başûr ez vê qeyd vê demê da hewceye em çapemeniya Kurd hinekî xwe jê dûr xin ew pozîtîv be yani negatif an vê hêlê bigire an wê hêlê bigire Ethem wisayê êdin wisaye na Ethem Berzanî niha vîdeoyekî wî hebû kanal bawer dikim heşt de çi vîdeoyekî gelekî xurt
در حقی قندیل دا در حقی برخوادر انگلی کرد حال چای قندیل هیلین چه کرنه و اب 4 سال برخواد ده دبیجه از دست وان ماشت کم قندیل هیجای از دست وان دا به وکه لشکر این کرد و کردستانی دبینه و سلاوی خوش واناد که یعنی جای تشته ویدا وکی گله که خورده ایرو یا دوی بلاو بویه والحاصل دی ساجی اف مثلا مالباتا برزانی و قدپه و آدن و ینکی از دبیجم قیچا پمنیامه وی دمی حتانی کانبه خواهنک جی دورخه پوزیتیف به جبرگه شاه بایکی یعنی بایکی نرم هیا جهلا چدا جهلا یکتیا کردا لهر هلی روشک هیامک خوش هیا حوجه مروی بپاریزه چا پمنیا کرد مدید چات سریمه ها او مانشتی مداویت نیرو حمی مخوار هم حوجه این نانا بپاریزن رونی شخواه دوی تبلیغیه لروجاتا ناوین ده پروژه که مهم ایش بو باشور کردستان جی ام دبیهیسن جه چاپمنیا جیهانه جه سیاست مدارن جیهانه پیلانو پروژه که ده درباره باشور کردستان روجاوای کردستان ده جیهیه قدر آنها آن بویه یک قدر روجاوا و باشور یکه رایدارین پدکی جی ای هرما باشور کردستان بافل طالبانی جی دناو ده همین ها هم فکرن هزین عسکری ین تمام کردستان پیدویاوان به هبودو هیه حتی که او اراده گریلا جسارت گریلا تجربه 40 سالان یه گریلا نکه دوره کرد نل باشور نل روجاوا اوسا زوگزو ناین سر حمده خواه یعنی بارزان انسان که خودی تجربه که مسعود بارزانی پیدویه او جیزانه پیدویه بی گریلا هیه جبرویه که انسان در دورمه چاپمنی همه جی نیز پدکی جی دبی هنکی زمان خاص راست بکن باسا یکتیا نتوی بکن دشبری نکن باید وانات مهمن اف بانگات اف بیانات البته کی یعنی اجی تولید بم راسته پیدویا ما به هف هیه tam دوی دمیده اگر هم خودی خود نکبن دجمن هزین دجمن و خودی لیدر کبن انسانی که هم شخواه دور دخن دجمن و وانا بگره جمع خواه از پر براحتی دکارم گوتنا دجمن بکار بینم چما وکی روزنامه وان یعنی بلا هوال ما ببورن بلکه هنه کی جواد بیجن چما گوتنا دجمن بکارتینن مروین لدجی من کیه دجمن دولت ترکیه لروجلات ناوین جبلی دولت ترکیه هزین کو ایریش ما بکن هزین کو بخوازم بتونه بکن هنه نا dünya alem pişkirid deme. Velatı Arap jidi dest pekirne pişkirid deme. Teni devleta Türk maya, mantıqa devleta Türkiye maya. Şberviye ki pır rahati merut karabeje devleta Türkiye dijmine. Kas gotane kedve der brad khazam bekem az nekem az bimrim le koşkiri le dijmin bu ew dijmin le dersim le dijmin bu ew dijmin le zilan le dijmin bu ew dijmin li ber Sûreyê Amedên dema şîxên kal bi dar da dikirin li dijî min bû ew dijmin li Şehbayê li dijî min bû ew dijmin li Efrînê li Tilrifatê îro li Sirînê dijî min ew dijmin wexta ez nebêjim dijî min dijmin wê çaxî ez xwe dixapînim ez pînpînoka difroşim ez bawer dikim şême hewceyê heşême hatibe serê me Ki êriş bike ew dijmine. Gotina wê jî weke etimolojiya wê jî te got yê li dijî min Nana raste. Yani ew düşman gotina düşmana ku ketiye Tirkî ji kurmancî dijmin hatiye. Şoreşgerê şanoger tiyatro kesê ku tiyatro çê dikir şanogerê Kurdistanê bavê teyar şehîd bû di êrişa dewleta Tirkiyeyê şanogerê Kurdistanê bavê teyar di encama birîna xwe ya ji ber êrişa dewleta Tirkiye de girker de ku li dijî nobedarên li bendava Tişrînê pêk hat şehîd bû Cuma Xelîl İbrahîm bû bi navê bavê teyar dihate nasîn roja 18 çile di êrişa dewleta Tirkiye de girker de ku li dijî nobedarên ser bendava Tişrînê pêk hatibû wê derê birîndar bûbû tam rojek pişra ji ber birîna xwe şehîd bû bavê teyar keseyetekî ji şanogerê Kurd û Kurdistanî bû zêdetirê 30 salî xizmeta çand û kültûra Kurdî kir di şanoyê de xizmet kir Cuma Xelîl İbrahîm li tevahiya Kurdistanê bi bavê teyar de hate nasîn navê wisa bû 1957 de li Qamişloyê hatibû dinê di şanogeriya Kurdî de xwedî xebatekî dirêj e
ساڵên nodî heta roja îro jî bi sedan piyes çêkirin, şano çêkirin, xelkê ew nas kir, di şanoyên xwe de rihê welatparêziyê, parastina welat, dozê derdixist pêş. Bavê girtiya di girtîgehê dewleta Tirkiye de ye. Bawer dikim keçekê wî di zîndanê dewleta Tirkiye de ye. Amara. Ew bi xwe jî bas dike erê. û bi vî we hem ji malbata wî însan şehîd hene û bi xwe jî bi Rêzdar Abdullah Öcalan re hevdîtinê wî çêbûye, çûye, hatiye. Welhasil li ser vê meselê tu çi dibêjî? Di êrişên dewleta Tirkiye de sivîl hatin qetilkirin. Baroyên li Bakurê Kurdistanê ketin dewrê. Ev mesele şermezar kirin. Rêveberiya Xweser dosya amedekiriye pêşkêşî saziyê navnetî wî kiriye li ser vê nûçeyên me heye. Tu di derheqê şehîdbûna Cuma Xelîl İbrahîm bavê teyar da çi dibêjî ronê reha? Yani bi rastî êşek mezin e gelek bawer dikim em hemî ciwantiya me bi wek Charlie Chaplinê Kurd li ber wî derbas bû hal hereketê wî hem em dikenandin ama heman demê jî derzî di me ra dikir. Yani şûjin di me ra dikir, şûr di me ra dikir, derzî di me ra dikir, ji me ra zengilê şiyabûnê lê dixist. Mînak bidim ew dema dibe çe di ji camiyê direve tê û dibêje melê gotiye yên bi Tirkî nizanibe wê nerincine tê. Tiştekî wisa bû kêm zêde xelk bêrî dihere dibê çe nizanim çi ya dibê heyran ez ber xwe nakevim pêxemberê ome tê bi Tirkî nizanî bû ez na derdê min ew e. Yani li vê derê bi hawakî hunerî bi wer Kurd li dagirkeran dixe yekî İslamê ji bo xwe bi kar tînin û dixwazin dagirkeriya xwe li ser Kurda hîn xurt bike zimanê Tirkî çawa dikin pîroz bi wî hawa bi sedan tiştê wisa ji salê nodî de hetanî dema îro hetanî herî dawiye vîdeoyê wî jî kurê wî teyar û dibêjin ya işte li filan derê xist li filan derê xist nizanim li ciyê Kerbê xist li ciyê avê xist derek nehîst vî dijminî. Ew jî dibêje bavê min em jî welatekî dixwaze. Berdêla welatekî jî ne erzan e yani em ê wana bidin. Lêbelê dibêje 40 milyon Kurd li pişta min tê ye. Bi rastî êşek mezin bû çapemeniya me hinek vî millî da belkî tu jî kanî bibêjî ronî hema derdê te wer çapemeniyê rojnamevanim derdê min çapemenî be ji ber spirtu alanek din hêlek din nizanim. Yani roja bavê te ya şehîd ket rastî çend çepê Türk di televizyonê me de çend çepê Türk hebûn propagandê xwe nadikirin. Hew dibê çi di kajeyekek bi nifîsekek çûşkê yan ser nifîsek çûşkê da bavê te yar şehîd ketiye. Ez wê hinekî êşandim yani ji ber ke hewce bû ev gelek xurt bi kar bihata yani çawa bi kar bihata hevt xwezîn şehîd neketa bavê te yar. Ama heger nirxekî minî hew qasî mezin şehîd ket heyran ez ê wê di çavên her kesî kim. û kesayetiyekî netewî bû her beşê Kurdistanê li ber ket ew bi bîranî tabii diviya bû çapemeniya me berfirehî bas dike jî ez bawer dikim hê yani ez ji wê hêlê bigumanim ez şopînem na têr tişa her mirovekî Kurdî îro cangorî dibe gotina şehîd jî ez wal hemberim şûa ji şûa tê tedî ew tiştê Daişê gotinek Daişê gotina şehîd ez wê jî bêjim çikê binga xwe ji çika İslamî tê welhasil mirov her Kurdekî cangorî dibe hêcaye û hêcaye mirov sevê welatekî xerab bike. Lêbelê hunermendekî tê hew qasî mezin weke sembola her çarperçeyên Kurdistanê û li hemberî dagirkeriyê huner dike bi kenê xwe bi henekê xwe çûye li wê derê ketiye çalakî dewleta Tirk hatiye bi dronê lê xistiye ez dibê min qey gerek 5-6 roja medya me hemî vê mijarê lê biba hakîm yani rast e tu cangorî ji cangoriyekî din ne bilindtir e lêbelê rastiyakek cîhanê jî heye rastiyakek cîhanê jî heye hunermendek teyara Tirkiyê lê xistiye mirovên wê teyarî wên bên mirov hatiye lê xistiye cangorî kiriye ez bawer dikim
مروف گرک مجار زویجی ببیجم لباکوری کردستانی بدهان انسان مراکتن تکیلی تلویزیونی ملا چما yani ev xort naydanın çima işte xort naydanın جبرگل باکوری کردستانی براستی herkes غمگین بو yani باکوری کردستانی باوی تیار سر Yılmaz Güney rayı ve bibijim yani gellek ser viraya ve gellek jizetir tinas kırın bavi teyar. Yani وی عالیه دا پر تبلی تنابم کس يعني هنرمند حمی وکی هفن او مسئله که دنه لی نه تیnas هنرمند kırın کی beheze. رونی هنرمند کی وقت اجمالا خرابه تبلی گل بچه بنده و تشرنه وکی مرتال خواه داری نشان بده اف حقیقتا برخودانه که مزنه مروی گله شانوگر گله هنرمند گله چخواه تشتی کجو هنرمند تی خواستن جی اوه yani هنرمندیا شوارشگری آجواکی اوه و یا چی جیه بسنداینی لوی دریجیش خواه بو هدف yani şehit bu ev mesele ki ama em çavat karın xudiyle derkevin ev edi maya serme rojname geran maya serme çapemeni raste merut kare pırtışt amade bike veke numune nişan bide bu her hünermende civan كاز بترى تكر نقاشي حيران من نقولتي بهنا لا قصر يلماز جنيه راي من نقولتي اما الباكوري كردستاني قرن نهوي هين زي نازدك تيناس كرن از فيد بيجم دلالية البردلين حرف قرن نه دلالية تيناس كرن هنراوي حركة سنة كيجي حزنا كن او جدا اما هنرك برخدير جبوي قال لي كرد مشان ولا حاصل از باور كما حوجيه مزيد لي خدي درك من مجارك خرطه گرمه مجارکه به ایشه امیتم باس بکن امیتم ببیر بینن ام درباسی هنک reaksiyonan bibin reaksiyonên lehember êrişên terorîstî yên dewleta Tirkiye li ser bendava Tişrînê di serî de baroyê Amedê li ser êrişên esmanî yên li bendava Tişrînê got ev êriş pir eşkere binpêkirina hukûqa şer e em bang li hemû saziyên navnetewî dikin tedbîrên pêwîst bigirin êrişên çekdarên artêşa niştimanî ya Sûriye ew jî jaliyê dewleta Tirkiye ve tê xwedî kirin li derdora pira qeres Qozexê bendava Tişrînê êrişê wan berdewam dikin herî dawî di encama êrişekî de 6 kesan jiyana xwe ji dest dabû şanoger lî Stefan bavê teyar jî di nava wan dabû di êrişê de 15 kes jî birîndar bibûn ev daxuyaniya baroya Amedê ye ji 12 baroyên cuda yên ji Bakurê Kurdistanê ji bo Tişrînê wan jî daxuyanî daye dibêje binpêkirina hukûqa navnetewî ye li Bakurê Kurdistanê 12 baroyan reaksiyon bertek nîşanê êrişên dewleta Tirkiye dan li bendava Tişrînê hewceyê sivîl di her şert û mercan de bêne parastin. Bi vê ve girîdayê dewleta Tirk sûçên şer û qirkirinê dike ev jî yeketiya parêzeran û Meclîsa Adaleta Civakî ya Kantona Cizrê dibêje dewleta Tirk bi hedefgirtina ciyên sivîlan bi hedefgirtina benesaziya Bakur Rojhilatê Sûriyê hemû peymanên navnetewî binpê dike sûçên şer û qirkirinê dike. û di vî warî de jî dosya hatine amadekirin dosya jaliyekî ve hatine amadekirin pêşkeşkirin nûnerê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê yê Awropayê bi rêz Abdulkerîm Ömer wî dazanîn ku dosyayên di derbarê êrişên dewleta Tirk de pêşkêşî saziyên navnetewî kirine hemû belge weke dosya amade kirine yek Parlamentoya Awropayê saziyên Yeketiya Awropayê netewên Yekbûyî Wezeretên Karê Derveyîn welatên Awropayê rêxistinên mafê mirovan niha ev hemî saziyê ku me behs kir dosyaya terorîzma dewleta Tirkiye ya li ser Rojavayê Kurdistanê li ber destê wan e ha dikevin hereketê nakevin hereketê êdî ew problemekê dine bi taybetî êrişên li ser bendava Tişrînê qetilkirina sivîlan ev hemî yek bi yek bi wêne fotoğraf belge ketine dosyayan baş e li ser vê tu çi dibêjî merû çawa dikare gilî dewleta Tirkiye bike yani gilî bi hawê şexsî ez bibêjim em Kurd vê dirê de heta niha me dîplomasiya Kurd nemeşaniye vê yekê em nîş tara bibêjim ez behsa yani van salê dawiyê dikim ez behsa pêvajoya mehekê nakim dîplomasiya Kurd yani dîplomasiya li vê zêyatî meşandin gelek car ez tevê bûm weke rojnamevaniya weke tercüman tevê bûm me dîtiye
yani diplomasiya Kurd dilvedri hatta nadi meşandın ne tür diplomasiye. Jale varım amarın Rojava. Rojava'yı Kürdistan'ı Ama şekli diplomasi Roni ez vederi hene gotine te zede kim şekli diplomasi guheri. Hatta naha hevalin me e ciwan e zaman dizane bun diçun bu Avrupiya re hevditin pek danin. Hatta randevu digirtin bi çi halê. Çünkü Avrupiyan go nehdi da Kurda. Tiştekî di destê Kurdan da tune bû. Dayîn û stendin tune. Tu tenê diçî behsa êrişên dewleta Tirkiye dikî, behsa girtinê dikî, qirkirinê dikî. Awropî tenê devê xwe dikin, te guderî dikin, tamam dibêjin nezaketen. û xatir ji te dixwazin, tu diçin. Piştî te çi daya wan jî dixin binê refa ya davê çöpê yan jî wan da dikin. Ama îro ne wisa ye. Îro diplomasiya Kurdî bi taybetî bi pêşengiya Rojavayê Kurdistanê da asteyekî bilind de ye. Êdî di asteya serokan da hevdîtin çêkir. Heyeta Rojavayê Kurdistanê hevdîtinê ku li İngîltere pêk anî dîrokî ne. İngîltere heta niha rû nedida Kurda. Ama bi qasî hefteyekî heyeta bi pêşengiya İlham Ehmed hevdîtinê pir ecêb pêk anîn. Di dawiya bernameyê de ez ê behsa hinek aliyê van hevdîtina bikim. Li Avrupayê Fransa çawa dikare ew xwasa piştgirî bide Rojavayê Kurdistanê. Tabii ki menfaat heye ama encama diplomasiyekî xurt jî heye. Îro bi sedan keç û xortên Kurdan ên ziman dizanin ya jî ê ziman nizanin. Ê ku ji diplomasiyê fehm dikin niha ketine nava hereketekî pir berfireh li her derê cîhanê. Hakikaten ez dibînim. Ha, vê jî lê zêde bikim. Hêvî ew e dilê mirovan dixwaze diplomasiyeke hevbeş ya Kurdistanî çêbibe. Ku Başûrê Kurdistan jî di nav da be daxwazên Kurdan weke dosyeyekî werek pêşkêş kirin. Weke dosyeyekî hevbeş. Nokter yani tiştê ez kira temaser ev e. Hatta Ne diplomasiya partiyekî, ne diplomasiya rêxistinekî. Derî ve nabeştera. Heyekên em peşwazî dikirin digo heyran hûn se navê Kurda hatinin an hûn se navên îdeolojiyek yan tişî hatine. Mesela me li ortê muhatabê Kurd tune bû. Mesele ev lewra pir tu cidî nenadgirtin. Wexta Kurd bi yek rengî, bi yek dengî û li ser armancekê. Ez nabêjim yani ya bira an vê partiya ba an vê partiya derdê min ne ew e. Armanc wexta tu bibêje mesela netewa gelê Kurd tu wê êşî here û bi yek dengî û bi yek rengî lê tu çawa here. Yani saz tu li ser navê kîjan saziyê here. Ev nabe fermiyetê de gerek saziya te hebe tu li ser navê wê here. Ser navê komela filan derê ew ji resmiyetê de nîne. Heyran tu ev ne diplomasiye. Ev ne diplomasiye. Komela nizanim filan derê ê li hortê de ji resmiyetê de jî komel nîne. Qertek nîne, nasnamakek nîne, tiştek nîne. Di nêz de ew jî çêbe. Tiştê tu dibêjî ew jî çêbe. Heyran wê çêbe vana sewa çi dibêjim tu zane em dixwazin têkevin arşîvê henekî bal bê kişanin ser dibin İnsan lê gudarî dikin çî dikin dibe yani bibe alîkarî yana tu em gazina şikayeta tu derdikî me wisa nîne ama mesele em li vê derê ji bo ku Bedran û Ronî ji xwe re hinekî kêfa wan jevra bê em naxefin derdê me em tiştekî derxin holê. Wexta derdê me em tiştekî derxin holê ev xetayê me dikirin hêdî gerek em ba xetana nekin. Ama Ronî tişta ku ez dibêjim heqeten ne propaganda ye. Tu gotina xwe ji bîr neke. Tu zanî heta niha bi dehan mirovên me ê Rojavayê Kurdistanê ku li Ewropayê de jiyan hinekî wan parêzer ewqat bûn, hinekî wan doktor bûn, li Ewropayê ji xwe re karê xwe şexsî dimeşandin. Piştî ku ev pergala li Rojavayê Kurdistanê çêbû, ev mirovê me ê li Ewropayê kesayetiyên wisa akademisyen jî ê ku di astêya bilind de perwerde xwe xilas kirine, Ewropiyan baş nas dikin, hemî ketin nava hereketê di çarçoveya komeleyan de hatin cem hebû niha di xebatên dîplomasiyê de cihê digirin. Hêjmara wan bi sedan heye. Yani ez wana nas dikim. Ji bo mesela wana ne provaya ez dibêjim ji bo milletê me zanibe ku li Ewropayê ev însanê me vala nasekin. Hizmetê dikin. Ez jî aynı wisa wan mirovê tu bahs kin bawer dikim belkî yek bi yek nas dikim. Ama sone avantaja wan çi bû Rojavayê Kurdistanê û li vê derê dibe çe weke peyedî ofîs xwe vekirin wê çarê tu muhatap tê girtin. Ez wê dibêjim. Ez wê dibêjim gerek hinekî bi rêk yanî sazîkirin organization ew tune be nabe. Lewra ama bi Rojavayê Kurdistanê bi vê dema Esad ket û şîndan hal Rojavayê Kurdistanê
و همان دمیجی روحی که نتوی درکت هولی کردان دست فضا اونه کی به هوا کی به طرف گریان نه هر دری دری و بونن کرد دیپلماسیا که گل کرد مشینه از جوه ببیشم یعنی دیپلماسیا که گل کرد مشینه دوین دمی داویه دا دیپلماسیا کرد مشاندن حوجه اوین کرد ببن اما از خازم آرمان جامن حتی نه آخافتنا کر ابو از باور دکم نه درفتک درکتی هولی ام حوجه بنب هوا کی بشخصی و دو شخصی و کمال و دو کمال به یک دنگی به یک رنگی کرد وانگوازی نتوی دولت ناو نتوی بکن هزی خواه بینن خط تشرینی ببیجین دولت ترک ناسکنه چتوی ناسکنه و پیویست ببین یعنی بچه ایرو هاد درفتک درکتیه مروف کانن هزی ناو نتوی وکن این دبن سیوانا نتوی یک بیداری مروف کانه وان دعوت بکه اما به هوا کی خورد اما به هوا کی فرمی و به یک دنگی کرد به یک دنگی به یک رنگی کانه وی درفتی بکار بینی رو ترکیه بسکنینه و چتانا بسکنینه یعنی هزی ناو نتوی دعوت بکن فرمو راسته ام بدومینن نوچیه کی کشتنی هیه چه هاتیه کشتن حقیقتا هیچی من آگاهی نگرتیه اندام انه کسی اسماعیل فتح مری هات دیتن لروجاوی کردستانه هیویدارم تشتکی خراب تنه به نونرتی انه کسی راگهاند جنازه اسماعیل فتح ایرو سری سبیل نزیک باجره کی دبیجه دی گنده موسا گورای شکو دریه اندام امindariya giştiye ene kesiye Cedan Aliye Diyarkir ku Cedan Ali eşkeretke dibêje İsmail Fetah pêşemiyê berê xwe ji girkê legê dabû Qamişloyê û paşê li ser rê wan dabiye paşê jî cenazê wî hatiye dîtin ew meselekî ye ka binêrin di pêşerojê de wê çi derkeve ya din jî erê فرمو em nizanin çi ye ama ریری daxuyaniyek ti jere heye بروز انسان دکون گرهنن چی هن انسان بمره اما کی بمره مرو نکنه ببیجی وستابی انسان که مریه نورماله ما Nana tam divê demê de ku qosa behsa yeketiya netewî têkirin dedît ka provokasyon falan jî dibe hebe ama ez bawer nakim rewşekî wisa çêbe. Paşê em ê behs bikin Mazlûm Abdî behsa naveroka hevdîtina xwe ya bi Colanê ra dike Ehmed Şêra. Ez di derbarê kuştina vî Camirî de nûçeyekî rast nehatim vekîdin ama em bidomînin. Ez behsa ew ê bikim. Ji kejarê daxuyaniyek heye bibin dengê Pexşan Ezîzî û Werîşe Muradî. Ev mühim e, ez dixwazim van îdamên li Îranê em hinek bixin rojevê veya gelek me değişîne. Divê demê de ku rojhilata navîn tevlê hev dibe li ser Îranê gef û tehditekî navnetewî heye Îran îş û karê xwe berdaye, parastina xwe berdaye keçên Kurdan darve dike. Hakikaten mantık ew qasa însan ji mantiqê dikare dûr keve. Li Rojatê Kurdistanê greva giştî tê ragihandin ji ber ji bo protestokirina cezayê îdamê ku li Pexşan Ezîzî hatiye birîn, li Werîşe Muradî hatiye birîn. Hîzb û aliyên siyasî yên Rojatê Kurdistanê li dijî vî cezayê biryar dan roja çarşemiyê yani 22 çile li Rojatê Kurdistanê greva giştî ragihînin. Kejarê bi daxuyaniyekî banga beşdarbûna greva giştî li her kesî kir. Dibêje her cure tundiya li beramberî Pexşan û Werîşe li beramberî girtiyên din di aynê demê de li ser tevahiya civakê ye yani ew temsîla civakê ne eger li ser wan êriş hebe mîna ku tu temamê civakê ceza bikî. Ev li aliyekî û paşê bi vê vegirêdayê Rojnamevan Selêman Ehmed di zindanê Pedekê de bû serbest hate berdan ev nûçeyekî baş e. Edîtörê beşa Erebî ya Ajansa Rojnewsê bû piştî 454 rojan hate berdan. Süleyman Ehmed roja yekê cotmeya 2023 hatibû girtin dema ku derbasî Başûrê Kurdistanê dibû û ji wê demê ve girtî bû way hatiye berdan. Tiştek dibêjî ser min jerê Ronî? نه باشه هاتیه بردان یعنی رو پرشرمک مزنه کرد زندان کردا دا و جبوی کردبونا خواه شر کربه تکو شر به و زندان کردا دا بگرتن عیبک مزنه آدجی جبوی idamên Îranê li ser sosyal medya îro xurt e yani dematî me goya dîplomasî. Advê mijarê de li ser sosyal medya
خورد و جوانên Kurd gerek dibe çefermanê rake halê bikişîne jineke Kurdin li ber bene yani ev gerek mijarek gel ber ser sosyal medya kane hêz wê tiştekî kane encam derxe wekî ji got yani pir şerme İran îro dibe çe rojata navîn hatiye qewtandin İsraîl duman jê rakir çûye ketiye dibe çe ketiye şikepta xwe îja li wê dirê şikeptê da bi kê kane bi Kurda kane jin û xortê Kurda kane kaz bikuşin yani ayne bûye mesela dahaq welhasıl hêvî dikim Kurd hişewan wer serê wan û dawiyê jî wana yek bi yek em ê bibin şahîd wê bikevin an wê bi destên Kurda bikevin an wê welhasıl wê li bernigê Kurda bikevin wana jî yek bi yek eger Kurd hinekî hişê xwe li serê xwe di ser de jî suçê ku li vana tê barkirin Pexşan Azîzî û Werîşe Muradî çûyîna wan ya Sûriyeyê tekoşîna li dijî Daişê ye hizmeta ku ji Kurdan re kirine yani pir ecêb yani Kurd dibêje ji Kurd ra dibe gerek tu bêxîret be Kurdekî xîret li ku be dibe ez ê te dar dakem te ser sêdarê gerek tu bêxîret be Kurdên xîret îro cî jê ra nemaye dagirker li pê ye ya wê bikuje ya têxe zîndanê ya dar dake welhasıl lewra gerek em tev bigerin li Bakurê Kurdistanê jî rojnamegerên ku di çarçoveya lêpirsîna li Stenbolê de hatibû min çavkirin ji bo îfadê birin dozgeriyê birin adliyê Necla Demîr heye Rahîme Karvar heye Ehmed Güneş Welat Ekîn di hevdê çile de hatibûn bin çavkirin ji bo îfadê wan digirin derbarê wan de biryar hatiye girtin nehatiye girtin nizanim ama eger werin girtin di van şertan de pir heyf e yani divê demê de ku behsa efyekê giştî tê kirin behs tê kirin ku xebatên ji bo dewdoza Kurdî dibêje çarçoveya sûç û tawan were derxistin niha bi rêz Abdullah Öcalan ra hevdîtinê rûbirû têne kirin edî ne sûçe merû behsa wî bike merû behsa tecrütê bike û pir balkêşe ev kesên ku li hember van rojnamegeran doz vekirine suç çi ye zanî suçê ku li wan tê barkirin çima behsa tecîta li ser rêzdar Abdullah Öcalan kirine çima li ser vê nûçe nivîsandine tecît hebû 4 salan zêdetir tecît hebû li ser wî merû dike nûçe Baxşelî bi devê xwe got Baxşelî bi devê xwe got îjar dewleta Tirkiye wisa ye yani alîkî de êrişê bendava tişên dike alîkî de ji ber ku te gotiye tecît dew li te ve dike doz li te ve dike alîkî de bixwe diçe Abdullah Öcalan dibîne yani Türkiye pir ecêb ye ne qanûn ne tişt li gorî dilê xwe dimeşînin niha berê de jî wisa bû îja ronê meselekî din êşa me a salan goreke komî hate dîtin li bajarê Musenayê li başûrê Iraqê hestiyên 155 Kurdên ku rejîma Baasê ew kuştibûn ji gorekê komî hatin derxistin wexfa şehîdan ya Iraqê ra gihand ev hestî bi piranî yên jin û zarokan e rayedarên wexfê dibêjin li wê herêmê heft gorên din êm bi komî hatine dîtin xebatên kulana wan dewam dikin wekî din çi heye li ser mijarê Rejîma Baasî ya Saddam Hüseyin di sala 1986 de dest bi êrişên Enfalê kiribû. Rejîma Saddam di nava 2 salan de zêdetirî 182,000 Kurd kuştibûn. Li Herêma Kurdistanê 4500 gund xirab kiribûn. Piraniya qurbaniyan birin girtîgehên li başûrê Iraqê li wan deran kuştin di gorên komî de veşartin. Dadgeha bilind ya Iraqê di sala 2008 de ev meseleya Enfal wekî sûçê li dijî mirovahiyê qebûl kiribû wisa nas kiribû lê tevê vê biryarê jî birîndar xizmên kuştiyan heta niha jî tazmînatê xwe wernegirtine. Piştî vê nûçê eger gotinê te hebin heye tune be em derbasî meseleyên dîplomasiyê bikin. Tanzîmata gelê Kurdiyê bigire Kurdistaneke serbixwe aram azad û yek perçe ye wekî din yana xwîna gelê Kurd ji bo çend tanzîmata ji dîktatora bigirin neye tu welatekî aram îro hewceye em welatekî aram digot ya qelinê vî welata ji bo haye teyar û digot bavê teyar digot madem ki wisa ye ev kesana gerek em welatekî diyarî wan bike em ji wan ra bi Kurdistanekê deyn darin hewceye em hemî ji van kesana ra wisa yani konsantra me
zihniyeta me roj û şev fikra me ev ve em ji van zarokana ra ji van komên wendan ra em ji van kesên divê rêda qelindan canê xwe kirin qelindan em bi Kurdistanekê dengdarin. Wexta em vê bîra bike em têk çûn. Ew Ez kanin vê dibêjim bijin. qey di diplomasiya navnetewî de mirovan dosyayên Enfalê û dosyayên faîlî meçhûliyên li Bakurê Kurdistanê dikare bike yek jî rêbaz eyniye şewitandina 4-5 hezar gundan li Bakurê Kurdistanê jî çê bibû li başûr jî wê wisa ye revandina însanan kuştina wan xistin gorê komî li Iraqê li Tirkî jî avêtin newala bi qasî 17-18 hezar însanên ku em nasnamê wan dizanin wenda kirin ji holê wenda kirin îjar êdî xistine gorê komî mesela li Iraqê qet nebe gorê komî hatin dîtin ama li Bakur gorê komî jî nehatine dîtin çawa wenda kirin di asîta da tune kirin li Wanê li deverên cuda xistin newala û gol girê da çeman ji ber hestiyê însanan ez dibêjim qey dema merû behsa gorê komî bike li Iraqê merû pêkanînên dewleta Tirkî jî komkujiya wan jî ji bîr neke wextê merû pêşkêşî dinyayê dike. Gotina te bi şekil bibirim gorên wenda di hafiza Kurda birînek gelek mezin e û derman nabe. Lewrayê hewceyê ev mijar bi rastî yanî ji hêlan tiştekî gelek xebat gerek li ser bibe. Çünkü îro ji her îsanê tu destê xwe didê tu tiliya xwe didê gorek wî wenda heye. Kalê wî bavê wî pismamê wî şehîd can daye ji bo vê welatî lê wenda ye. Gorek wî nîne. Welhasil birînek gelek kûr e ev jî li her çar perçeyên Kurdistanê wekî te got heman şêwazê heye. Heman şêwazê. Baş e wekî din em behsa ew ê jî bikin Ronî. Nûnerên karê derve yê Almanya û fermandariya giştî ya Qesedê hevûdû dîtin ev jî meselekî mühîm e. Almanya cara yekem e bawekî fermî rayedarekî xwe dişîne cem Qesedê ji bo hevdîtinên siyasî ne tenê eskerî. Meseleyên siyasî da cara yekem e Almanya wisa xwe nêz dike wekî İngîltere wekî Fransa. Fransa belkî pêş ta aliyê siyasî de hevûdû dîtibûn çünkü Macron rayedarên ew jî rayedarên eskerî yên YPG û Qesedê bû vexwendibû Qesra Elîze li Fransa Parîsê û pêşwazî kiribûn ew temam lê meseleyên siyasî de xwe nêz nedikirin. Niha rewş pir guher ye. Hevalê me, temaşevanên me, gelê me divê hinek heviya xwe bilind bike. Tiştên xweş çê dibin li pêşê rojê de. Berpirsê Rojhilata Navîn û yê Bakurê Afrikayê ê Wezareta Karê Derve yê Almanyayê Tobias Tuchel li ser hesabê xwe yê dezgehên civakî hevdîtina xwe ya bi fermandariya giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî re parve kir. Bi tevî fotoğrafê wî jî parve kir. Mazlûm Abdî û endama fermandariya giştî ya YPG Rojhilat Efrîn tevlî hevdîtinê bûn. Tuchel rayedarê Almanî li ser hesabê xwe got Maf û berjewendiyên Kurdên li Sûriyê dikare bawekî baştirîn beraya diyaloga navxweyî ya Sûriyê li gel Şamê were sazkirin. Pirsgirêkên lezgîn dikarin beraya têkiliyên yekser di navbera fermandariya Qesedê û Heteşê werin çareserkirin. Her wiha mehûldanên berdewam yên hevbeşên li dijî Daişê jî bi Mazlûm Abdî re menîqaş kir dibêje. Rayedarên yani Alman. Kerem Keronî. Gelek girîng e yani dewleta Alman yekemîn care ez wê bibêjim em qala İngilîza dikin bawer nakim İngilîzî heyetê wan fermî dibe çi ne çûye rojava min ne bîstiye. Dibe şaş Rojava çû İngiltere ma têr nake. Na têr nake. Îro her rojava peyamek gelek hurt e. Îro çûna rojava heyeteke fermî dibe çi yani girêdayî wezîrê karê derve gelek di asta gelek jor da ye. Alman da guhertinek pir mezin çê bû. Bi xwe ez zanim yani sedî sed ev bandora İsraîlê
برکه اسرائیل دینداره اسرائیل تیا خود بی کدری که آلمانیا و وی داره جرا دینداره والحاصل اما مهمه يعني تشاو ابو سدم چیه نه مسئله رو لهولی اذا تشتكي قلق خورته المانيا حتى ينهاور بتركيا الرابيه رونيه رشتيه اجدما عثمان ليا حتى يشري جهاني يكمين دا وحتى روجا ايرو ور ب عثمان را وبتركيا را وبتركيا حتى روجا ايرو حتى دما نيجي عفري نيجي حتى دما عفري نيجي بتركيا را بو لي بلي Almanya teda guhertinek pirmezin çi bûye ev pir pozitif e em Kurd gerek êla Avrupa ez vê jî bibêjim hinek çepên bermayên çepên Avrupa yê hîn ji boî Gaze û Filîstîn û çepika li hev dixin û Hamasê em gerek baldar bin di çalekê xwe da di meşê xwe da di mitingê xwe da em gelek baldar bin ji ber ge eğer em vî hava herin li Avrupa guhertineke ke pir mezin deriyên pir mezin ji me re dibe hewceye ev kesên radîkal li hemberî nirxên Avrupa çalekiya dikin tê tev me dibin em gerek li vê derê pir baldar be ji ber ge êşa me li Kurdistanê ye îro van dewletên niha em dibêjin Almanyayê Adinê Êdinê hemî em dibînin guhertinek mezin çî bûye Kurd gerek gelek li vê baldar be باشه هەواڵۆ لە بەندێ بن ئەمێ باسا ناڤەرۆکە هەفدیتنە مازوم عەبدی یا بە جۆڵانی را بکن چەوە هەودوو دیتنێ دەتایینی هەبێ جۆڵانی چەوە کوردی ئاخفیە پێرە سلااف کوردی سلاافدایە مازوم عەبدی وانە هەمی لە بەندێ بن ئەمێ بێژن ئیژە ئەمێ دۆر بە دۆر بچن مازوم عەبدی دبێژێ ئەم دikarin bi hikûmeta Şamê re li ser projeya jiyana bi hev re biaxivin û vaye hem di hevdîtina colanê re û hem jî bi şiklekî din jî di tevlî gelek televizyonên cîhanî dibe Mazlûm Abdî van rojan hem rojnameyên Ewropî hem ê İngilîz hem jî ê Erebî fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî anî ziman ew amade ne hêz û saziyên xwe di nava Rêveberiya Dewleta Sûriyê de bikin yek dibêje ji bo bi cîhanîna van mijaran pêwistiya me bi nexşeyeke rê heye ku bi Rêveberiya Şamê re em bikaribin li hev bikin. Ev yek. Mazlûm Abdî diyar kir ku ew li ser bingeha wekheviya di nava Sûriyeyan de ji aliyê maf û erkê wan bê cudahî bi yeketiya Sûriyê xak pêkhateyên gelê wê tevahîran e. Ya qasî ku ez dibînim Qesedê pir bixwe bawer e. Mazlûm Abdî pir bixwe bawer e. Yani wextê bas dike dibêje em dikarin tevlî bin, em dikarin di nava xwe de rêveberiyekê hevbeş çê bikin, em dikarin bi hev re Sûriyê bi rêve bibin. Yani pir asteyekî bilind e, bixwe bawer e, ew pir xweş e li hember dünya alemê bi taybetî li hember dewleta Tirkiye. Mesela yani ev siyasetekî ecêb e ez dibêjim. Ji bo bersivdana hemû kesên ku me bi perçebûn û dabeşkirina Sûriyê sûcdar dikin, tohmetbar dikin, em carekê din diyar dikin. Em li gorî rêgezên xwe yên sabît tevdigerin. Em li gorî bingeha wekheviya di nava tevahî Sûriyeyan de di maf û erkê wan de bê cudahî bi yeketiya Sûriyê, yeketiya xak û tevahî pêkhateyên gelê wê re ne. Em piştgiriya hikûmeta Şamê dikin, berfirekirina Rêveberiya Dewleta Sûriyê pêşwazî dikin, em ê bibin beşekî li ser tevahiya xaka welêt. Yani Dewleta Sûriyê, Rêveberiya Dewleta Sûriyê dibe em dikarin berfireh bikin yani. Em bi hev re bi rêve bibin. Doyê manê de dibêje. Dewlemendiyên bin erdê milkê tevahiya Sûriyeyan e. Em hazirin van dewlemendiya bixin bin çavdêriya hikûmeta Şamê jî da ku baweyekî adîlane li gorî îstikrar, li gorî bextewariya Sûriyeyan belav bike. Ji bo pêkanîna van mijaran pêdivî bi nexşeriyekê heye. Em bi Rêveberiya Şamê re li ser bikaribin sohbet bikin, guftûgo bikin da ku gavên lezgîntir em bavêjin. Li ser vê ez ê fikra te bipirsim Ronî, lêbelê heteşî teklîfa Qesedê red kiriye. Ez bahsa Ahmet Şara bahsa Colanî nakim. Wezîrê Parastinê yê Demkiyê Sûriyê navî Murhîf Ebûqes re ez bawer dikim ew jî yek ji kujêran e, dosya wî gelekî qirêj e. Ev teklîf red kiriye. Belkî jî tesîra dewleta Tirkiye li ser heye nizanim ama komekê
leşkeri a taybet a Kurdan dibêje em qebûl nakin. Em destur nadin ku komeke leşkeri ya taybet ya Hêzên Sûriye Demokratîk qesedê hebe. Divê ew dibin banê Wezîreta Parastinê de li nava artêşa Sûriye bêne belavkirin. Yani weke ferd ne weke komî. Yani halbuki qesede dixwaze weke çi dibêjin tabureke cuda girêdayê artêşê be ji bütçe bigire ji artêşê ji dewletê ama cuda be biparêze temamê Sûriye jî. Dibêje ji medya Brîtanî re bahsa Hêzên Sûriye Demokratîk kiriye. Pêşniyaza Mazlûm Abdî red kir, em dixwazin qesede beşdarî Wezareta Parastinê bibe, li gorî plana leşkerî li ser yekîneyan bêne belavkirin. Em tu pirsgirêkê divê yekê de nabînin, lê wekî yekîne hebûna wan ne baş e, weke yekîneyekê cuda. Wekî din çi dibêje ev camerê ku niha xwawekê wezîr pênasê kiriye. Divê me bi qesedê re civîn li dar xistine, nîqaşê me devam dikin guftuguyê me. Kerem Keronî. Yani tabii ki vakti jani zaman fermandarî Rojavayê Kurdistanê General Mazlûm Kobanî dixwazim wî jî bibêjim, ne Mazlûm Abdî, Mazlûm Kobanî. Dixwazim dubare bikim ne Mazlûm Abdî, Mazlûm Kobanî, hewceyê çapemenî yemînkî li vê baldar bin. Çima çi firqe? Gelek fark heye. Gelek fark heye. Ji ber gelek fark heye, ji ber ruhê Kobanî tê daye. Ji ber ew ji perçekî berxwedana Kobanî ye û Mazlûm Kobanî qediya. Welhasil Mazlûm Kobanî polîtika gelek xort dimeşîne. Dibêje dîplomasiyeka xort zimanekî nerim dimeşîne. Lê belê li paş perdeyê çi doj dibe em nizanin, em nikane xwe bigînin tam çi doj dibe ama dawiya weke Kurdekî, weke Kurdekî îro xwedî mav yani bixwe nêzî 150,000 askerê qesedê heye. Colanî wezîrê Erdogan 10,000 askerî wî heye, 12,000 askerî wî heye. Îro heteşe hemî Rojavayê hemî Sûriye kontrol nake. Yani dev Rojavayê Kurdistanê berde yani hemî axa din îro niha qaşoketiye bin herêma wî hemî nedin kontrole bide ye. Gelek çetê dina, gelek çîkê de herî derke kontrol dike. Di dîrokê de ev çî bû, Kurda çi kir? Kurdekî çû med, împaratoriya med xist, da kê anî nav lê kir Pers, a Persa. Yani em hinek gerek ji dîrokên ibreta bigirin. Yani îro 100,000 askerê Kurd ji 2012 da li ber xwe dide, ne hewl hemberî rejimê li ber xwe bide. Heta jî hemberî kê ber xwe daye? Hew çûye carna rejimê xistiyo hatiye li Kurda xistiye. YPG û YPG ji 2012 da hetanî roja îro li axa Sûriyê li hemberî rejimê şer kiriye, li hemberî Heteşê şer kiriye, li hemberî Daişê şer kiriye, li hemberî çi hêzê li wê axê heye şer kiriye û di ser da li hemberî Tirkiye şer kiriye. Lê axa xwe parastiye. Ev hêz îro xwe sewa Sûriyê bide wendakirin û Kurd îro vê Sûriya ketiye vê halî heger vî derfetî bikarnîne, ew Kurd werçû cara dî bikarnîne. Cara dî bikarnîne. Tamamiya Sûriyê ne pirsgirêka Kurd e, bavê min. Tu îro çawa ev axa destê te da herî kêm Firat û Firat. Çem û çem tu biparêze. û sibê tu çawa wê li başûr ve bike yek perçe. Wexta ev xeyalata tu nebe, weke Kurdekî ez wê dibêjim. Wexta di sînga Kurd da ev çûk neperpite lê nexe, baska lê nexe, polîtikên şaş bibê meşandin. Yani nihayî hedef wexta ne ve xetayê pir çêbe. Lê belê polîtika xort tê meşandin Rojavayê Kurdistanê keç û xort li ber xwe didin û fermandarên wê û kesê wê li polîtikê dimeşînin dibe çestek nawan gelek xort e ama lê belê Kurdê îro here teslîmî Şamê bibe ew Kurd hişîvîne serî ye. Çünkü hem hêzên navnetewî hemî pişta tenin û hem bi çek yani bi çek û rext û sîlih îro dikane hemiyetêk bibe. Yani bi tuha wî îro gerek ew were Heteşe yani Kolaniye Erdogan gerek ew were ber te bigere. Bibêje heyran ji me cihê me be
وەکە ببێ فەدەراسیۆنێک لێدرێ ئەم تە هەv ڕێvە ببن yani ew îro gerek li ber qapiyê te be tabii ki em wî zanin li paşwî Tirkiye heye ev jî heye malpaş te Amerîka heye Fransa heye Almanya heye dewletê dina hene însan heye li paş te 40 milyon Kurd heye weke bavê te yar negot 40 milyon Kurd heye ez xwazim vê bêjim hew gelek baş e. Gelek spas. Nûçiya din a du dorê de deqekî me gotibû Amerîka dibêje em ji civîna Mesûd Barzanî û Mazlûm Abdî gelekî razî ne em memnûn in ev pir balkêşe ne ne jî balkêşe pir şerm e Amerîka Ez bi fedî xwe dikim. Mazlûm Abdî biriye wê derê hevdîtin pêkaniye û ez bawer dikim mesela Ronî Mazlûm Abdî çûye Şamê bi Ehmed Şêr Colanî re hevdîtin pêkaniye li Şamê tam di dema hevdîtinê de hêzên dewleta Tirkiye derdora ciyê hevdîtinê bombe kirine. Îjar ji ber tirsa Amerîkayê newêrin tiştekî jî bikin dibêjin me Daeş bombe kiriye ya dewleta Tirkiye û Daeş bombe bike. Daeş çûya Şamê bombe kiriye dayîka min digot bi serê tir ramme îja pir eyvallah. İja Amerika em ê behsa wê hevdîtinê bikin deqekî. Niha hevan na. Nûçeyê pir xweş hene. Nûçeyên wisa xweş hene binerin. Saziya karûbarên rojhilatan navîn û ya Amerîkayê dibêje ji civîna Mesûd Barzanî û Mazlûm Abdî dibe em memnûn in. Mesûd Barzanî fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Kobanî 16 vê mehê li Hewlêrê li hev civiya bûn Amerîka memnûn e. Çi dibêje Amerîka bi rêya hesabê xwe X'ê di derbarê civînê de got Amerîka ji civîna di navbera Mesûd Barzanî û Mazlûm Kobanî ya 16 kanûnê pir memnûn e. Ew qas. Mesaj ev e. Niha înîsyatîfa em ê behs li anti-Amerîkanciyê me jî memnûn e anti-Amerîkanciyê me tune ne ya? Tune ne? Kes nemaye. dibêje bila wisa Ême em weke mirovên sosyalîst şoreşker em li dijî emperyalîzmê ne Ronî. Temam? Em li dijî kapîtalîzmê ne. Ew îdeolojiya me ya daîmî ye. Ew naguhere. Sibê Kurdistan jî li ser esasê kapîtalîzmê eger însanan zêde bide xebitandinê heqê wan têra xwe nedê em ê li dijî wan jî tê bikoşin em ê bibin muxalîfê Kurdistanê Ronî. Yani zêde bila meyla tê ya li ser kapîtalîzmê çê nebe. Em anti kolonyalîstin. Te guherî? bira avis be biraqe kol bi an bi qoç be ne meseleye mesele bira avis be Tu pir bûsa zû bi zû neve mirovê düzenê ya? ya ez ji vana têr bûmim mamoste min biborîne yani rastî tu zanî çe konkrît ji mantıqa çepkiriyê îstîfa neke. ez çepgirim ama wexta welatê min axa min dagir bibe îro kî li pişta min be bavê min birê min ew e kî alî min bike gafekê ew e dema nil hinda min be ew jî oxra wî xêrê be ew mesele cuda ye ama em dibîne mêzeke çûye me goçe Mazlûm Kobanî çûye Şamê bi Kolanî ra hevdîtinê çê dike Tirkiye agahî girtiye zane têl derdorê dixe ama Amerîka ne li wê dirê be fermandarên Amerîka jî ne di civînê da be wê dîrek li Mazlûm Kobanê xe yani wexta ez vê rastiyê nebînim anti-Amerîkacî bim ya her re Erkan Deniz mala te ava ji bo alîkariya te aborî spas dikin. Yekî tiştekî derheqê te de gotibû tam çi bû nizanim. Tiştekî divê herkes maft heq dide te nizanim. Ez fehm nakim. ez ji orta sûretê dibê çe Mistefa Reş dibêjim mesele ew e yani îcabî îdî mirov gotinê hevokan xwar û mar û bikenîne hele tu rojnamevanê Kurd be hele tu li pê riya ser riya heqîqetê be îcabî gerek bi xwe ya heyran ez bi xwe mirovekî azad im Jan Roj tu çi dibêjî hewldana naratîv çi ye? Hewldana
نراتيف اها نيجاتيف قيكرا ونكو تمام روني بلند جان روجنك يعني يا زمانك نا كلي نا حاكم وبسني تداما ما فهمنا كده شد بيجي نا از جانم زمانك هين بزلال انجا بيجم بيجي فهم بكن يعني زمانك كلي حاكم بنفسنا تمام مسألة انكل بيدريز بيجم يعني دستونية هر کسی ماش کم کسی پسنی کسی بران نده پسنی خواه بده هر کس پسنی خواه بدن yani ایرو هلال روزنامه‌نویسی gerek تو آزاد به وقتا تو نه آزاد به گفتن تنین به yani نکن بردم کیاته بکم ما واسه بدران زی حتا کدی برده امجی بش برگ گفتنی من هنن راستیا مجیه یا چاوی مجیه یا گوه مجیه یا والحاصل لورا از باور کم دمی دی نکم مروف گفتنی خار بکه و نرم بکه ویدا بکه نه دمک که جدا هیا ام حوجه یا ایدی تیک ببیجن راستیه دبی چه جبن لعیفا و تشتا و ارغانا درخب ببیجن راستی ویا الهولیه آش مالا واش بو آلیکاریا بوری اون هر هبن گلک سپاس دکم امی وانا حال بکن جبو هوالی می روژاوای کردستانه از ویجی ببیجم مادم که روژاوای کردستانی ببیجم تیو نفسان روژاوای کردستانی چومی من دیه دو سه جاران چومی ایجاری آنها ایش که مجبیلا کریه تستانه کشان ایشه يعني وينك خيالي مبو هيجي خيالي منها از دقازم بكم ازي لروجواي كردستاني بحزارة جنهنن ام دبيجن جنبي يك تدي يك زلامي وان لنابري نيمبا وبالتالي مان السر زاروكي خاردونه بزلام دجين ام جوانا دبيجي جنبي او كساناي روجواي كردستاني يعني بحزارة ان بسدان جنهنن di salên nodî da zilamê wan hevalê wan jiyanê berê xwedaya Çiyayê Kurdistanê û dema û çûne Çiyayê Kurdistanê û şehîd ketine ne an canborî bûne ne hatinen wê çaxê jî li ser du zarokê xwe an ser zarokek xwe rûniştinin û pîr û kal bûne nêdî me bi xwe dîtin me bi xwe vana de bi dehan kesê wisa jinên wisa dîtin min gelek dixwest از هنک ایشا وانا د نیزا لی گدار بکم وکه بلگه فیلمکی دبی چن بوکین کردستانی بخوان ناغ بوسا لی کربون بوکین کردستانی ولی حاصل از بی سما چه دبیجم روژاوای کردستانی دعو دوزا کردستانی به تایبت یا که پکه پیشنکیاوید که 5 سال داویه کسین هری بده لای اواخه هر مالا تو دست خود آویجه دو جانگوریه و سه جانگوریه و چند جانگوریه و هیه اما نو که خلقی می باکره ایش آخد پرنین زمان هنک چند عربات دیدایه آنچاوی انزانم وکه ما نپر برینداره یعنی مروف نزانه اما دما تو دکوه ناوره وی هر مالی دا دو جانگوری و سه جانگوری و 4 جانگوری هیه باب چویه جانگوری بویه دایک لسر کر رونشتیه کر مرزم بویه اوجی چویه جانگوری بویه اما ده هر مالی دا ده هر گندی دا ولی حاصل روژاوای کردستانی ایرو درا ما یا هری پیروزه جبوی هر کسی کرد و حوجه هر کسی کرد یکانه به دلاره که یکانه به $2 یکانه به $3 حیران عمل وی خلکی وی آخی ایرو دیاسپورا کرد اسرائیل چکر خودی کرد دیاسپورا خلق یهودی بو خلق جویی بو حوجه ام خلق الویدری دیاسپورا بهاوا کی لزگین وین دمین داوین سفر دیکن سفر بریه وی آخی وی خلقی را که جبرگ پلانه کدن دولتا ترکیه چیه گل بر چی بکه براجان آوی بهنگی و بنده آوان بتاقینه گل بر چی ببه و بری خواه بدن دوریدن والحاصل لورا حوجه ام بهواکی دیجی شهر بکن شهر چیه ام لوی گلی لوی خلکی خودی در کبن بوی که زانبن کچ و خورت وان پسمام و دوسمام وان هنن و سفر بربونن دبران از باور کم افجی تشتکی گلینگش بومن راسته گلک سپاس دکم ایمه ام هوالی خواه روشنمگر ده فکرن ایمن از بخوا پر شرم دکم
hevalê me rojnameger li Başûrê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê derfet û îmkanê wan tune bin. Qelem û defterekî nikarin peyda bikin. Yan jî nikarin ji xwe re li wê derê îdara xwe bikin. Yani ez ji vê pir diêşim. Tam di vê demê de ku li Ewropayê em bi hezaran pere xerç dikin di zewqa xwe ya şexsî da. Merov hinekî alîkarî bide van rojnamevanê xwe ji bo ku ji nava şer agahî didin me xweş dibe yani. Xweş dibe. û em jî dibin navbenkar. Ez gelek spas dikim ji wara Erkan Deniz û Reha û hevalên din ên alîkarî dişînin wisa pir baş dibe. Hevan no. Ha, Ronî em dewam bikin bi nûçeyê xwe. Em zêde navber nedinê. Tu jî diwestî. İnisiyatîfa Melayên Kurdistanê ji bo Yekîtiya Kurdan bang li Mesûd Barzanî kir. Tu vîya çawa dibînî nizanim. İnisiyatîfa hevalekî dibêje berçavek bide berçavê xwe. Aha ji wara. Berçavek bidin berçavê xwe ama ê min problema min a çav pir tune ye. Ê de hadî ji bo xatirê we ez bidim berçavê xwe. İnisiyatîfa Melayên Kurdistanê bi rêya hesabê xwe X'ê nameyekî belav kir. Di nameyê de ji Mesûd Barzanî ev tê xwestin. Wisa tin yani peyam ev e Rêzdar Serok Mesûd Barzanî. Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê em İnisiyatîfa Melayên Kurdistanê a sivîlin ku ji aliyê Melayên Kurdên çar perçeyên Kurdistanê û dîasporayê ve hatiye avakirin. Armanca me ew e em berê gelê xwe ê ji me bawerin bidin piştgiriya doza Kurd û Kurdistanê bê cudakirina bawerî û nêrîna siyasî bi hemû rengên cuda di nava Kurdan de hevkarî û yeketiyê ham bikin. Di demekî de ku tevgera siyasiya Kurd di qonaxeke dîrokî re derbas dibe ji bo Kurdan giringiyeke jiyanî ye ku di mijarên bingehîn ê netewî de helwesteke hevpar nîşan bidin. Di qada navnetewî de bi yek dengî helwesta yeketiyê nîşan bidin. Ji ber ku aktorê navnetewî ji bo piştgirîkirina tevgerên siyasiyên Kurd ên perçebûyî belavbûyî ên ku enerjiya xwe di şerê bi hev û dor re xerç dikin bi kêmanî di asta berjewendiyê netewî de nekarîne pirsgirêkê xwe çareser bikin. Yani hêzên Kurdistanî pirî bi hev ketine nekarine hêz û quweta xwe bikin yek ji bo yeketiyê. Îja pêwîst e hemû perçeyên Kurdistanê li ser bingeha berjewendiyê netewîyên Kurd siyaseta hevpar pêş bixin bi hev re tev bigerin. Di vê çarçovê de rolekê mezin dikeve ser melê hikûmeta Herêma Kurdistanê ku xwedî statûyeke navnetewî ye. Em xebatên we yên divî warî de dişopînin, em hêja dibînin, daxwaza me ya herî mezin ew e rêveberiya we, cenabê we weke Mesûd Barzanî di navbera Partiyên Kurdistanî de bi taybetî bi rojavara li dijî gefên derve hevkariyê pêk bînin. Em di wê baweriyê de ne cenabê we li hemberî banga yeketiya gelê Kurd wê bêdeng nemîne ji bo yeketiya Kurdan berpirsyariya dîrokî ya ku dikeve ser milê wê bicih bîne. Serkeftin ji bo we dibêje. Tu bawer dikî Mesûd Barzanî bikar be rolekî wisa di ser partiyan re bilîze. Yani bê ku xwe weke serokê pedekî nîşan nede ama weke rûspiyekî Kurdan bikeve nava hereketê û hêzên Kurdistanê bîne cem hev û du enerjiyekî bixe nava milletê Kurd. Ne tenê Mesûd Barzanî jî mesela gelek hesayetiyên din hene. Êdî ya îcab nake xwe weke alîgirê partiyekî nîşan bide. Hakikaten ayıp yani. İnsanekî wekî Kemal Burkay, insanekî wekî yani serokên ku nava Kurdan da êdî wekî şexsiyetên naskirin ji partiyê xwe dûr kevin di ser partiyan re ji bo berjewendiyên netewa Kurd tev bigerin baştir e. Ez bersiv bidim. Gelo em ê derfet bidinê. Wala nizanim be derfet bide. No tu bidê. Yani mesele razan çi ye? Ez vê jî bibêjim. Yani ne ew kane serboxe wek te got yani weke rûspiyakî pêşengekî Kurd tenê tev bigere lê belê dema em bibêjin buxa ew jî nikane çünkü boy tu viyakane be gerek hewceyê de heyvanê te da ev serxebûnekeke mirovekî azadiyakek hebe. Bawer nakim kane be ama şayet kane bi jî bi xwedî em derfet nanê. Yani ota ez bînim derfet nanê. Ez xala hemî rêxistinê Kurd dikim. Ez xala yekî tenê nakim. Bi xwedî em derfet nanê. Ji ber
مدیتیه یعنی ام زاروکی وی دمینن یعنی امری بن tam 40 ساله ama ev 30 ساله na ve dibeçe lu tevgeri damam yani mesela doz da doz akudamam em derfet nadni em derfet nadin keji yani em derfet nadin edinji na iro lohole se peşenge Kürt yek em dibejin Serokin Kürdistan'ın kibun mam talabani bu goravi behüşt be Berzani bû kurêmele Mustafa zarokiya wî di çiyayên Zagorê Sedal hemberî tank û topên Sedam derbas bû. û êdînkî bû heman demî. Rêberê gelê Kurd bi rêzû cilan bû. Ew jî ji roja ewlî da ji bo gelê Kurd barekî herî mezin daye ser milê xwe û îro em dibîne bedela wê 25 sala ji dengên mirova ji dengên xwezayê dûr di nava deryakê dîl hatiye girtin. Ev her sê kes îro niha mane di du ji we her sê kesan a. Yek dîl hatiye girtin êdin nihal sernigaye. Wexta em vê rastiyê nebînin îro du rêberên Kurd henin navê yekî Mesûd Berzanî ye yêdî jî Abdullah Öcalan e yek dîl hatiye girtin yek jî rojên xwe dawiyê dibe çi îro yani temenê wî mezin bûye. Em wexta vî hawî negirin dest em hê xeta bikin. Em nahêlin bi tenê jî çi bikin tiştekî kanibe bikun û lê bilê ez bi xwe bawer nakim di Kurda da kêm e ew cewherê bêhêl tevgerandin pir kêm e. Kurd ji ber xeta netewî di Kurda da pir kêm e. Kurd val mesela netewî da berjewendiyên xwe çûçik îdeolojî û ol û nizam tiştê wisa. Welhasil heger ev pêk bê ev bangewaziyan kesên meleyên Kurdistanên bangewaziya wan e ya ji bo bi rêz Mesûd Berzanî bangewaziyeke girîng e. Ez dixwazim vê lêzê ve bikim biqenînim. Ez bawer dikim şêxê me niha Şêx Xeznewî çû Rojavayê Kurdistanê û li wê derê dengekî mezin derxist. Dîn mînê xwe ola xwe ala xwe daye hêlekê û hew dibêje gelê Kurd bibin yek li van derfet vê derfetê xweş bikar bîne. Ez bawer dikim îro belkî dede yani em dibêjin pîrê min ê Elewiya yê li Bakurê Kurdistanê ev derfetê wan nîne vê bike ama li Awropa bi dehan pîrên me henin yên Elewiyên me pîrê me ê Elewî henin ez bawer dikim hewcenin ew jî heyeteke pîrên min ê Elewî ez xala Elewiyê xwe sersor Qizilbaş dikim ha ez xala Elewiyê dinên Tirkiyê nakim ez xala Elewiyên Kurd dikim îro erka wan e ew jî çend pîrên me herin li wê derê bi gel re bipeyivin û ew jî bangewaziyakeke yekitiyê û yek rêzê û yek hêzê û yek rengî bike ji bo gelê Kurd. Gelek spas heval baldarî li te godar dikin niha ya Jan Roj mala te ava ji bo vê ewa te alîkariyê Jan Roj jî hevalekî min ê baş e û wê rojê bûbû mîvan jî tu her hevî Silavê xwe lê dikin. van alîkariya we em ê bişîne herêmê. Gelek spas. Darûnî em bidomînin deqekî me çi digir erê. Niha vê jî em paşê ez behsa naveroka hevdîtinê bikim. Niha fermandar Mazlûm Abdî bi fermandarê Sentkomê Michael Eric Kurîla re civiya. Fermandarê giştî yê Qesedê Mazlûm Abdî got em bi fermandarê Sentkomê General Michael Eric Kurîla, fermandarê operasyona biryara Pola General Kevin Leahy û fermandarê operasyona hevbeşiyên Şamê General Michael Brooks re civiyan. Fermandarê giştî yê Qesedê anî ziman civîn ji bo nirxandina rewşa nihaya Sûriyê ji bo operasyonên hevbeş yên li dijî Daişê pêk hatin û gelekî giring bû. Meteqezî dibêje Mazlûm Abdî, Meteqezî Mazlûm Kobanê bi gotina te. Meteqezî li ser giringiya xurtkirina hevpeymaniyê, rola giringiya Amerîkayê ya bi destxistina agirvesekê mayînde li Bakur Rojhilatê Sûriyê, misogerkirina yani garantîkirina ewlehî û aramiyê li seranserê welêt dibe me bara wisa guftûgû kir. Ama em dibînin ku ev generalên Amerîkî hê jî
به دولت ترکیه ره هفدیتن پیکانینه نه آنینه چه نقاش کرنه هم نزانن اما اگربس پیک ناتیه دولت ترکیه پر به دجواری eriştike halbuki de hevditine de gotiye me agirbest nikaş kiriye Amerika hevde de arayla ber erişen devlet Türkiye ile heremi bigre berpirsi Amerika şiari dedin ku erişen berdevam en komen çektar le heremin kasedi ve be sedemala vaskırna hevdan şeril dici daş ev yek ez adıcı buxunim paşeji tuşiru vebke mazlum abdi hevditine xoya ba Ahmet Şerra yani be Jolani ra eşkere kir yani ez dibêjim mühim e Ahmet Şêr belki ew jî Kurd e û Mazlum Abdî re hevdîtin pêkaniye hem jî beriya demekî ama niha Mazlum Abdî eşkere dike beriya niha di YouTubeê xwe de me gotibû me eşkere kiribû ku hevdîtin pêkatiye ama nehatibû piştrast ama Mazlum Kobanî bi xwe eşkere dike dibêje di hevdîtina wan ya li gel serokê Hetişê Ahmet Şêr de Rêbazên tevlîkirina komên çekdar dibin banê Wezareta Parastinê de hatine guftûgû kirin. Yani hemû hêzên çekdar yên li Sûriyê bin kîjan şert û mercan de dikarin tevlî artêşa niştimanî ya Sûriyê bibin li ser wî nîqaş kirine. Mazlum Abdî eşkere kir ku ew li Şamê bi serokê Rêveberiya nû ya Sûriye Ahmet Şêr re yani bi Colanî re civiyaye Şêr bi Kurdî silav li Mazlum Kobanî kiriye. Mazlum Abdî ev agahiya xwe daye kanala El Arabiye. Dibêje Ahmet Şêr bi Kurdî silav daye min. Destpêkirina civînê bi Kurdî jaliyê serokê Hetişê ve dibe ev nîşaneyekê erênî bû. Di hevdîtina wan de Ahmet Şêr rojev mekanîzmaya yekgirtina komên çekdar a dibin banê Wezareta Parastinê de bû ew ji xwe me got yani dibin Wezareta Parastinê de merû çawa dikare komên çekdar bi cih bike. Qesede ji bo civîna ku ji bo yekirina komên çekdar li Sûriyê hatibû li derxistin ne hatibû vexwendin yani ew civîna bahsa wê tê kirin qesede nehatiye vexwendin belkî jî qesede çima were vexwendin ew komên çekdarê biçûk ninekî yani qesede weke perçeyekî mühim temamê Sûriyê ye îjar eger dibêje Mazlum Abdî bê beşdariya hemû aliyan hewldanekê yekgirinê wê rewş alostir bibe. Yani divê tu komekî çekdar li derve nemîne. Mesela hêzên girêdayî dewleta Tirkiyê heta êvare êriş dikin. Divê ew tevlî artêşa Sûriyê bibin ku hinekî sukut bin bêdeng bin ya ji xizmeta dewleta Tirkiyê derkevin. Dewleta Tirkiyê jî divê ji ser axa Sûriyê vekişe. Eger venekişe artêşa Sûriyê mecbûr e xwe biparêze axa Sûriyê biparêze. Wezîfê wî hene. Yani wisa rehet ne tu bêjî qesede bila çek dayne bila tevlî artêşa Sûriyê bibe ne rehet e. Sûriye divê hemî hêzên derve pêşî derxe. Serî de dewleta Tirkiye. Yani Mazlum Kobanî dibêje ew li dijî fikra hebûna du artêşan li Sûriyê. Bila du artêş tune bin. Artêşekî hebe qesede taburekî mühim evê artêşê be. Dibêje dema ku me civîn pêk danî bi Ahmet Şêr re li nêzê me bombeyek hat teqandin êrişên dewleta Tirkiye bû balafiran êrişê me dikirin. Hevdîtin li Şamê pêk hatiye baş e dibêje pirs jê tê kirin Tirkiye dibê li pê te digere tu çi dibêjî bersiv neda vê yekî şîrove nekiriye demekî nêz de dibe ez dê carekî din biçim Ahmet Şêr re dibe em ê hevdîtinekî pêk bînin ama basta cih nake gelo Ahmet Şêr wê were qamişlo hevdîtin pêk bîne li Hesekê yan jî ew biçe wê dirê em nizanin ama xuya ye Amerîka navbenkariyê dike Amerîka hevdîtinan pêk dîne ecêb e ecêb pêşketinê pir ecêb hebe wekî din me biryar nedaye em çekê xwe radestî wan bikin yan jî em hêzê xwe belav bikin Mazlum Abdî dibêje em amade ne li ser avakirina artêşekê niştimanî yekgirtî guftûgû bikin ev ya me ji we re gotibû keremke Ronî çi dibêjî hem hevdîtina bi Ahmet Şêr re û hem jî hevdîtina bi generalên Amerîkî re Yani mesela divê bi generalên Amerîkî re zaten tiştekî em tim şopînen tim çê dibe yani tim ji mehên carî ji du meha carê an ji sê meha carê ev vana pêk tên
نه مثلا سوریا دروشک نه دایه و سوریا کتی آوا کردن و او کسی هاتیه سر جولانیه آن چی بش احمد شیرا به چی به او کس از بقیه کردی رو مافی وی هیه مافی وی سانه چیه یعنی کردا دخوازه وره نا تب آرتیشی ببین یک آرتیش بلا چی ببه مادم کی وسایه حوجه ایرو او سمو بسکنینه مادم که او هیزاوی هیه دخوازه دبی چه ایتاوی هیه و سوریه بری ببه و دخوازه به هوا که آشتی چه ببه سوریه شر دی بس بقومه به هوا که سوریه خود سر نگاه بسکنینه yani ev kesana fermî ban Türkiye kiriye bavê min niha bira simo bisekine ya bira simo war tevme bibe ya bisekine. Li Kurda mexin em niha dikit pêvajoyekê danin em û Kurd em çareseriyekê digerin em çawa Sûriyeke nû ava bikin. Welhasil mesele li vê derê em hemî zanan hem kuştuk xwe dixapînin rast e niha ev hêz ev heta şe yeke çû meşiya Şam girtiye di navbera hinek hêzên Erebî da yani dewletên Erebî da û heman demê di navbera Erdogan da ye ew ber vê xwe dişîne ew ber vê xwe dişîne yani ev kes dema Erdogan pif bikê wê bikeve li Şamê hîn jî textê wî nesaxlem e Erdogan de qab û xwazekane suîxwastê lê çêke bikuje û ew kes jî zane wisa ye velhasil anha Türkiye Şam Türkiye Şamê birêve dibe yani şerra çi dibêje waliyê Qeyûmê Erdogan niha li ser Şamê yî rast e niha nikêjî dijî dewletan ama îro di rastiya Türkiye cîranê Şamê ye û ew Türkiye hemî gotinê Türkiye ew jo biçîkike plana Türkiye li Sûriyê hinekî dajo dibe sibê xwe azad bike wî benê xwe ew destê Türkiye da derxe ama lêbelê îro ew kes çi dibêje Türkiye aynı tiştî dibêje yani binere ev pêvajoya niha bi Rêz Öcalan ra hîn li navê xwe digere gelo aştiye gelo zanim çareseriyê çi ye welhasil paralel de here gotinê wan tahqîq pir paralel e welhasil ez dibêjim qey gerek Kurd bibêje yekemîn can heyran madem ki tu dibêje ez xwedî hêzim ez dixwazim serkêşiya Sûriyeke nû bikim simo bisekinîne bes êrişî Kurda bike li hêlekê yani simo neketiye bin wê çatiyê bin wî banî ê çima tê li Kurda dixe yani vê dirê de dawiya ra Kurd xwedî hêzin hêza wan heye dîplomasî dewletê navnetewî xelkên dibe çend demokrasî xwaz hêzên demokrasî xwaz dev ji qala xelkê berde hêz îro meseleye hemî li pişta Kurdan e û Kurd çeka wî dest daye û li Rojavayê Kurdistanê 12 sal ji 2012 de hetanî roja îro şer bike lewra pir giring e li ser xwe bisekine zêr zane zor zane devê tivinga dev mor zane û tabekî seryekî bihiş zane ama ez bixwe aha Rojavayê Kurdistanê jî ev hemî mevcûd e ez vê jî bibêjim zêr jî mevcûd e zor jî mevcûd e tivinga dev mor jî mevcûd e û Kurdê hiş serî jî mevcûd e û her tişî xweş dimeşe lêbelê ez dibêm qey em gerek Kurd jî vê peyamê bidin Rojavayên Kurdistanê em li pişta we nin û hewqas berdê û xwîn hatiye rijandin şansekî mezin me derneketiye holê me derxistiye holê bi xwîna xwe bi xwîdana xwe me derxistiye holê hema li Kobanê 2000 kes di wan kolanan da cangorî bûn û tevaya Rojavayê Kurdistanê nêzî 15000 kes canê xwe dan ji bo yî di vê oxirê da welhasil mafekî Kurdayê Kurda destê xwe xistiye hewceyek gelek xweş biparêze û neke qurbana ol û îdeolojiya û an Sûriyê û an Tirkiye neke qurbana tu kesî baş e gelek spas hevallo di peyamê xwe de hûn tiştek dibêjin nabêjin ez xatir bixwazim min hemî peyamê we xwendin gelek spas dikim ji bo tevlîbûna we xweş bû we pirsê we jî hebûn ji Ronî min jî bixwasî ku ji destê me hat me pirsî Ronî ez dibêjim weşana me serkeftî bû tu çi dibêjî xweş bû me hem nûçe pêşkêş renga reng
پر جدا ji her derê Kurdistanê me nûçe pêşkêş kir û te jî şîrove kir. Dibêjim wisa xweş bû. Dirêj bû ama xweş bû. Yani خوش وەکە ئێوارێکی مەتەوە دەرباسکردنێکی دەبێت چێ قاڵا ئێشا گەلێ خە ئێشە نەتەوە خوێنها تایبەت یا ڕۆژەوای کوردستانی ڕوودایە و جانێ مەدەیشین مەینکە قاڵاوی کرد وەکە تەگۆت تەژی ئاگاهیدان ئەم کورد بڕاستی ئیرۆ خەمگینن یعنی کوردێکی ئیرۆ نەخەمگیمە زاتەن دەبێت چێ ناسنەماویدا پرسگرێکێک هەیە ئەم خەمگینن لەژبەرگە پەرچاکی وڵاتی me yekê demeke dirêj ji 2012 ji dehada heştada li ber xwe heta nînoha yanî li ber xelasbûnê ye ama li hêlekê jî qirqkirinek li ser tê me şandin hunermendên me na jînên me na siyasetmedarên me na ciwanên me na kalê me pîrê me tê kuştin dewleta Tirk li ber çavê cîhanê lê dixe welhasil hewcê em hemî ser niqab bisekine û dîsa jî bibêjim Rojavayê Kurdistanê berxwedanek gelek dîrokî pîroz xwedî mafeye ew keç û xort û ew rojnamevan her kes bi hawakî bûye hawara gelê xwe û hawariyê belav dikin û hewcerê em jî bejna xwe li ber bitewînin û fermandarên wê hewetinê û mazlûm Kobanê jî bûye sembola gelê Kurd ya sembolek pak û paqij bedew û ji demokrasiyê û ji mafê mirova û ji rûmetê fehm dike. Spasiya te dikim. Gelek spas dikim ji bo tevlîbûna te hevalê Ronî Riha. Hevan sibê saet di şeşan da di heftan da tam nizanim ez ê pêş de agahî bidim we weşana me çê dibe nûçeyên deqeyên dawî hebin heyeta Îmraliyê eger biçe Îmraliyê tiştekî bibe sibê serê sibê jî dikin weşanê hûn her hebin mala we ava dem baş.